Navenda Werziş û Lawan Duhokê û Navenda Werziş û Lawan Sêmêl bi hevkarî digel Yeketiya Şatrincê li parêzgeha Duhokê Qaremaniya Şatrincê ya Bilez şêwazê Swîsrî hate vekirin. Bi amadebûna Doktor Ebdullah Celal Serokê Yana Duhok û Seîd Hecî Berpirsê Peywendî û Ragihandinê li Rêveberiya Lawan û Segvan Remezan Endamê Beşê Peywendî û Ragihandinê amade bûn û di vê qaremaniyê de 58 yarîger ji her du regezan kiç û kuran tê de pişikdar bûn. Qaremaniya me evrike bi helkefta heyva Remezanê ku her sal em vê qaremaniyê vedikin. Ji bilî ku salek do berî bi gavê koronayê me nevekiribû, em destxweşiyê li senterê Lawan û Kaksiyar dikin ku cih bo me terxan kirî em vê qaremaniyê vekin. Qaremaniya me zêdetir ji 57 heşt yarîker e ku bo cara êkê ye ev jimara hindeya zor yarîker tê de pişikdar dikin. Dîv sîstemê Swîsrî ye heft ger in û yariya serî bi lez e sê deqîqe an xolek û du çirke zêde dibin. Heft ger in û dê yariya me di roja evrike de me ya dest pê kirî û evrike dê bi dîmayê ketin. Ez jî gotiniye bêjin gelek yarîkerê tu nî bo cara êkê ya pişikdariyê di gel me dikin di vê qaremanî de ve cihê xweşiya me ye û me merem ji vekirina qaremaniyê her pê eve ye ku yarîkerê nî em bibînin û astê baş di nav de hebin da bi xwe bişên destnîşan bikin carekê cara qaremaniyekê li ser astê Kurdistan û Iraqê bîtin yarîkerên xwe em binyasîn. Qehremaniyet wisa ev cûre gelek ya giring e bo cihêlê me taybet û em jî wek cûrekê teşcî'a bi cihêlê me em dixwazirîn ke me tişiyan hene em hariya bikeyn û yarê zaniyê tu bi qewî bikeyn û gel wana bîn û ev Qehremaniyê gelekê giring in van zirûfan de. Ev zirûfa cihêlet me barabtir mijî lê mobayl û iPad şo. Înema ev de wî cewekî derêxî dê te cewekê pitir mejiyê xwe de te şûlî. Riyaziyateka dirist e. Eke bijim ihtimaliyat madde ka bijin ihtimaliyat istatistik. Riyaziyateka dirist e ev ev lebe. Geleka giring e ev qehramaniye bêne vekirin û destpêkê pêşvebirina astê mirovî ye û hêvî dikin her berdewam in ev qehramaniye. û diyar bû di vê botolê de yanî gelek gencên Duhokê hatin pişikdarî kirin yanî hemiya heza serhey bes eger bine vekirin dê pitir piştevanî hebîtin. Dihête zanîn ku ev qehremaniyê heft ger bûn û her yarîkerekî heft yarî encam dan û yarîker Nizar Cemîl Şer Rizayekê bi hit piştî şeş xal û nîv kom kirîn û bêyî ku fawlekê encam det û yarîker Vavêr Îsmaîl bi heman xal rêza duwê hat Belê çend fawlek encam dabûn û Nebîl Ezîz li rêza siyê hat bi komkirina şeş xalan. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.